مراق دکن بێگومان دبک و هەنێک جووە مراق بکن ئەف کۆچبەر چاوە خۆدگینە ئەڵمانیا بە حەزاران کیلومتران دەرباس دکن bi rojan di daristana da dimînin li ser riyan dimînin qaça dimînin hinek dikarin xwe rizgar bikin şansê wan baş be hinek jî weke van koçberên duh biriya qaçaxciyên ku wan dixine nava kamyonan wan hewl didin bigîne welatekî Ewropa hinek xwe digînin hinek xwe nagînin lê me hez kir rê nîşanî we bidim yanî ew çawa ji Tirkiye derdikevin çawa xwe digîne welatekî Avrupa hûn dibînin riya koçberan riya mirinê ye bi rastî yanî kî şans me dikare xwe rizgar bike binêrin ev ji vir yan ji Sûriyê bi riyekê ji riyan xwe digîne Tirkî piştî xwe gihandine Tirkî edî bi qaçaxî di deriya Îce re ev deryaya Îce ye ege jê re dibêjin xwe digîne Yunanê li Yunanê jî bêguman hejmareke mezin heta niha hezaran koçber Asyaya mane li wê derê rewşa wan jî gelekî xerabe eger qaçaxcî dîtin bi riya di Yunanê re xwe digînin Kosovo ev rê jî bêguman gelekî xeter e daristanin gelek caran dîmenên wan kesan koçberan me anîne ser ekranê bi rojan di wan daristana da dimînin bi taybetî eger zivistan be hesa bikin yanî baran dibare di bin wê baranê da çawa dikarin debara xwe bikin ji Yunanê diçin Kosovo min got ji Kosovo jî xwe digîne Sırbistanê yan jî Sırbiya li wê de virê hemû xeterin ev rê ku koçber têra derbas dibin Tirkiye Yunan Kosovo Sırbistan ev rêyên daristanan bi meş diçin yan jî eger xwe re otomobîlek peyda kirin bi otomobîlê eger xwe gihandine wê derê piraniya wan bi rojan bi şev û roj dimeşin heta ku bikarin xwe bigînin Sırbistanê ji Sırbistanê jî rê dikevin xwe digînin Kroatya ev duh bû we dît yanî ev kamyona ku duh qulubî ji di navbera Sırbistanê û Kroatya da bû koçberan ji Sırbistanê koçber Sırbistanê birêk ketibûn çûbûne Kroatya li Kroatya êdî rewş cuda dibe yan wê biçin Slovanya ew jî rêyên qaçaxin bêguman ji Slovanya jî wê biçin Avusturya yan jî Nemsa eger karîbûn yanî riya di navbera sînorê di navbera Slovanya û Nemsa da gelekî xeter e yanî zû zû koçber nikarin xwe ji wê derê xwe Slovanya bigîne Nemsa van koçberên duh dixwestin ji Kroatya biçin İtalya em wan re axifîn nedixwestin li İtalya bimînin ji İtalya jî plana wan ew bû ku xwe bigînin Almanya yan jî welatekî din yê Ewropa ji ber ku naxwazin li İtalya bimînin mayîna li İtalya zêde ji bo koçberan ne xweş e ji ber wê yekê jî dixwastin ji İtalya biçin Almanya min got Slovanya hinek koçber eger bikaribin yanî nerhete xwe digîne Nemsa yan li Nemsa dimînin yan jî ji Nemsa biçin welatekî din yê Ewropa piraniya koçberan dixwazin biçin li Almanya bicî bibin hinek ji wan dixwazin biçin İskandinavya yanî Norveç Fînlanda Danîmark Swêd ev jî nerhete bibînin temaşevanê hêja ji Tirkiye birê dikevin diçin Yunanê ji Yunanê diçin Kosovo ji Kosovo diçin Sırbistanê Sırbistanê diçin Kroatya ji Kroatya diçin Slovanya li Slovanya jî eger rê hebû diçine Nemsa Avusturya yan jî ji Kroatya berê xwe didine İtalya binêrin ev rê ez xwe nav lê dikim riya mirinê tu caran jî pêşniyar nakim tercih nakim tu caran bi rastî nabêjim biçin qaçaxcî min gelek caran ji we re gotiye bawerê xwe tu caran qaçaxciyan neynin dibêjin ya behrê ji we re dikin hengiv lê ji sed gotinên wan belkî gotinek rast derkeve ev jî sudfe be nod û neh gotinên wan nerastin binêrin kî xwedî li wan koçberên ku duh li Kroatya di wê kamyonê de wan dabûne kî xwedî li wan derdikeve qaçaxcî li wan xwedî derdikevin na her qaçaxciyekî belkî çil pêncî sîm kartên wan hene her rojê yekê digirin û yekê davêjin